Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hetanî berî destpêka aloziya Sûriyê yanî berî 2012an axaftin bi zimanê Kurdî qedexe bû. Li dibistanan, li kolanan, li deverên giştî heta bi hindek caran jî di nava malên xwe de. Lê ev 12 sal in zarokên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê Kurdî zimanê dayikê dixwînin, diaxivin û bi Kurdî jî dijîn. Niha li Rojava zarok ji mezinan baştir bi Kurdî diaxivin. Saziya Zimanê Kurdî îro li bajarê Qamişlo pirtûka bi sernavê Rêzimana Kurmancî ragihand. Piştî xebateke berfireh ya sê salan, Saziya Zimanê Kurdî SZK'ê berhema Rêzimana Kurmancî derxist. Rêzimana Kurmancî ku ji aliyê her du endamên SZK'ê Ferhad Mûsayî û Viyan Hesen hatiye dayîn. Berhema SZK'ê ya pêşîn e. Di pêşîgotina berhemê de hatiye nivîsîn, ji bo ku pirsgirêkên heyî çareser bibin, arêşeyên zimanî yên perwerdehiyê û qadên dîtir jî safî bibin, pêdiviya Rojavayê ji her demê bêhtir bi standerên rêziman û herwiha rastnivîsî hebûn. Lewma SZK'ê biryar da ku vê berhemê amade bike. Niha jî bawayekî rastexwe Viyan Hesen seroka yan jî hevseroka saziya zimanê Kurdî SZK'ê ji Qamişloyê ez bawerim tu li gel me ye. Berêz Viyan dema te xweş be. Rêzimana Kurmancî çi armanca we ji vê pirtûkê ye destpêkê? Pêşî armanca me ji bo amadekirina berhemeke wiha û di vê demê de yekkirina zimanê nivîskî ye li dezgehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe we jî da xuyakirin 12 sal in zimanê Kurdî êdî ji dibistanên seretayî heta zanîngehan derbasî qada perwerdê bûye Wekî din jî bi dehan dezgehên ragihandin, weşan û weşangeriyê hene ku bi kurdî weşanê dikin. Van salên dawiyê bi taybet her du sê salên dawî her ku çûn li Rojavayê di nav dezgehên weşan û weşangerî, ragihandin û perwerdeyê bi xwe de jî Nîqaşên standardkirin, yekkirina zimanê nivîskî, rêz yekkirina rêzimana heyî bi pêş ketin. Ji ber wê Saziya Zimanê Kurdî ji ber ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê lêvegera zimanî ye, erka xwe dît ku berhemeke wiha amade bike û yekkirinekê di nav zimanên dezgeha de çêkir. Sereke ew e ku zimanê yan hemû dezgehê me yên ku bi kurdî li Rojavayê weşanê dikin di qada nivîskî de wek hev binivîsin. Baş. Aha we behs li çareserkirina hindek pirsgirêkan kir ku em behsê bikin. Gelo we dikarîbû di vê pirtûkê de wan pirsgirêkên ku di rêzimanên berê de nehatine çareserkirin yan jî behskirin hûn çareser bikin? Wekû mînak em behsê bikin rêzimana Celadet, rêzimana Qenatê Kurdo, rêzimana Samîtan, rêzimana Reşîdê Kurd û yên din jî bi giştî. We karîbû di nava vê pirtûkê de çareser bikin? Niha ji xwe rêzimana me em destpêkê wê bêjin li ser wan rêzimanên ku we jî navê wa rêz kirî û bi dehan rêzimanên kurdî yên din hatiye avakirin di gelek mijara de pişta xwe daye wan berhema. Mesela pirsgirêkê heyî çawa di vê rêzimanê de çareser bibin ku belkî di wan de yan jê di wan de nîqaş in. Berê xebatê me yê rêzimanê yên rêzimana kurmancî yên heta niha bi piranî xebatên kesayetî bûn. Ji ber ku xebatên kesayetî bûn belkî nekarîn heta li gor ku tê xwestin derbasî qadeke nivîsînê bibin yan jî yekkirinekê çêkin. Nimûne em bêjin kesek gava ku tê dixwazê fêrî kurdî bibê hinekî sekinî dimînê. Gelo kîjan rêzimanê ji va çavkanî bigirê? Kîjan divê wekî wê binivîsê? Ji ber wê me hewl da ji van rêzimanên heyî nimûne mijarên rastnivîsînê me çawa kir ji du awayên heyî yanî du bijarteyên heyî me yek hilbijart. Me got bila Dezgehê me yên fermî li Rojavayê Kurdistanê em ê vî awayî hilbijêrin û sedemên hilbijartina xwe jî me rêz kirin. Gelek baş. Gelo we nerîna hin kesên pispor di pirtûkê de wergirt berî ku hûn çap bikin? Çi têbîniyên wan hebûn, çi nerînên wan hebûyan? Yanî em bêjin her çar parçeyên Kurdistanê ne tenê Rojava. Belê. Ji xwe berhem yanî wek gava destpêkê du endamên SZK'ê amade dikir. Paşê di Komîteya Ziman ya Saziya Zimanê Kurdî bi xwe de hat nîqaşkirin mijar bi mijar, xal bi xal nîqaş û nirxandin. Piştî ku berhem qediyayî hem ji Rojavayê Kurdistanê re hem jî ji parçeyên Kurdistanê yên din re hem jî ji derveyî welêt ji gelek kes û dezgehan re hat şandin. Nêzî du meh heta sê mehan bendî nirxandin û bersivê van kes û dezgeha jî man. Taybet dezgehê ku me ji wan re şandîn ew dezgehên akademiyên ku xebatê xwe xebatê wa taybet bi ziman in me ji wan re şand û ji gelek zimanzanan re jî piştî nirxandinê wa bi Bi giştî me nirxandinê wa careke dî xwendin, hinek mijar li gorî nirxandina serrast kirin, nirxandinên ku em bêjin mijarek rexne kiribûn û bi awayekî akadîmî karîbûn me qaneh bikin ku ya ku wa pêşniyaz kiriye baştir e. Ew tê de hatin serrastkirin û paşê ji bo çapê berhem hat şandin ku îro bi awayê çapkirî gihiştiye. Baş, Berêz Viyan, yanî eger eger heye ku hûn Beşekî din ji rêzimana kurmancî di demên pêş de amade bikin yan jî tenê ev pirtûk e? Niha berhem wek rêzimana kurmancî ev pirtûke ye. Lê em yanî dema pêş niyeta me heye em komxebatên berfirehtir di asta Kurdistanê de li ser berhemê bi xwe çêkin. Heger ku hinek mijar pêdiviya wa bi serrastkirinê hebe çapên nûtir de yanî berhem erê niha derketiye lê em ê çapên nûtir jî bidin berhemê bi xwe. Lê wek beş na wek berhem ji xwe rêzimana kurmancî ye ev berhem bi xwe serrastkirinên nû lê li wê bên zêdekirin yanî wek berhema me ya çavkaniya me ya zimanê standard ev berheme ye. Baş. Pirtûka rêzimana kurmancî ji bo çi asta xwendinê û xwendekaran guncaw e, seretayî, amadeyî, zanîngeh, korsên fêrkirinê bi giştî? Yanî kesek ku ew bi xwe rajî bixwînê ji bo xwendekarên peymangeh, zanîngeh, akademî, enstîtû û mamosteyên beşa ziman dikarin mamosteyên ku yanî branşa ziman bi xwe zimanê kurdî didin dikarin jê fêm bikin lê ne pirtûkeke hînkirinê ye. Pirtûkên me yên hînkirinê yanî niyeta me ew e li gor vê standarda me diyar kirî pirtûkên me yên hînkirinê jî bên nûkirin. Pirtûkên me yê minhac û hemû dezgehên heyî em gav bi gav zimanê xwe yê nivîskî li gor wê nû bikin lê ne pirtûkeke hînkirinê ye. Pirtûkeke rêzimanê wek lêveger yanî wek çavkaniyekî ew ê Baş. Çi zehmetî li pêşiya we derketin bi rêz viyan di dema amadekirina vê pirtûkê de? Yanî bi rastî taybet li li Rojava çêkirina berhemeke bi vî awayî gelek mirov rastî gelek zehmetiya tê, gelek astengiya tê. Hinek çavkanî hebûn mesela PDFê wa ji ber ku bi dest neketin ji bo ku wek pirtûk bigihêjin destê me em bi mehal bendê man heta ku ew pirtûk bigihêjin em lê vegerin bixwînin û wekî çavkanî binêrin ka em çiqas dikarin jê sûdê bigirin. Wekî din jî ji bo me Saziya Zimanê Kurdî tecrûbeya me ya pêşîn bû di di xebata standardkirinê de li Rojava xebateke nû bû me pêşkêş kir. Belê. Gelekî spasiya te dikim û her hêviya serkeftinên bi vî awayî berdewam bin li ser. Birêz Viyan Hesen, Hevseroka Saziya Zimanê Kurdî SZK tu ji Qamişloyê li gel min bû. Spas.